Feqî û avê. Piştî xwe ji xezeba mî rezgar kir, xwe li cizîrê girt û hat mizgeftê. Lêbelî êdî dilê wî nema dixwest li vira bimîne. Ev der lê herimî bû. Dîsa ruhê wî re dixwest zanî bû ku li vira bimîne ji wî jî ew ê tiştekî bi ser tiştekî naxe. Rabû bi ya dil û ruhê xwe kir. Xatir ji mele û feqîyên wî xwest ji mizgeftê derket û ket serê. Ji birca belek bihurî di ber avê re meşiya gihaşt mîr Hesen. Li hemberî avê baxçeyek hebû ket nav baxçe û di ber avê re meşiya. Bi wê hesta ku azadiya xwe bi dest xistiye derketiye firehiye û xwedê lê hatiye rehmê her têlek dilê wî bi eşka tiştekî diavêt. Bi wê eşqê wek di xewnekê de dimeşiya. Dîtina ku dît gihaşt hemberî geliye qesrike. Di şivreyekê de berjor bû û bibanî ket. Ji wira li ava mezin nerî. Tûrikê xwe yê ku kitêbên wî û zêrên ji bo zarokên tûma ji mîr stende bûn têde bû. Bi girêka darekê ve daleqand û ber bi avê ve meşiya. Ji her carê zêdetir eşqa xwedê pêgirti bû. Aqil ji serê wî çûbû û hubba xwedê lê dabû. Loma qesîde avêt ser avê. Pirs jê kurû got: Ava mezin, tu ji ku tê, tu diherî ku? Û tu ji kengî ve heyî, derdê te çi ye, meqseda te çi ye? Ev çi mirre mir û nale nale ji nava te tê. Ava mezin li hember pirsa wî bê bersivma. Lê dengê xwe bêrtir derxist û hişt ku dengê wê bilind bibe, ew ber bi dengê her tiştî bikeve, feqî nêrî ku bêtir şeheşeh ji xwe anî, diherike guh nade wî dîsa pirs ji avê kir. Hey avê av, tu yê herî ku di wextê nebiyande, tu hebû yan tu nebû, di wextê bavê me Adem de tu hebû yan tu nebû. Feqî xwe wenda kiriye û daye nav avê. Avê daye qaboqa wî û ew hey davê ji ser avê û pirsan jê dike. Dît ku dîsa wek wî nabihîze di nav eşq û coşiyê de dihereke, hestên wî bêhtir di ser hev re qelibîn, eşqê dilê wî sot û dîsa avêt ser avê, û av jî dîsa lê dihesîne û dinirxîne. Feqî got: Hey avê, avê, av! Ev çi eşqe bi te girtiye, ev çi muhbete, tu pêlên xwe di ser hev re diqulibînî. Pelên te li ser siwar dibin, hev du çeng dikin dervî bestekê ve te. Tu nema tê besteka xwe de hiltê, tu ne behna xwe vedidî, tu ne disekinî û hey diherikî. Xuya ye wek eşqa dilê min, eşqa te jî mezine, loma tu jî natebitî. Ya min diyar e, lê belê ya te ji eşqa kê ye, tu wisa natebitî. Ka ji min re bibêje, tu ji kengî ve heyî, tu ji ku tê û tu diçî ku derê. Heta kengî tu yê hema wisa bê û bê. Ji min re bibêje, heyrana te bim. Tu ji kê re dikî vê tastê û vê zikrê. Maqey tu vê guje guj û mirre mirê betal nakî, bi şev û rojan tu bê sekin diherikî. Meqseda te çi ye, çi sebeb û heye ku tu nahewî? Bi şev û rojan wek ku tu dawetî debî, maqey xewa te nayê û tu nabetilî. Çiqas feqî dipirse, av guh nadebî û diherike diçe. Feqî xwest tanê bide da ku avê bide peyvandin. Got: Hey avê, av! Kengî dibe zivistan tu qetlê dikî. Maqey te ne zilme ku tu vê dikî. Maqey tu ji Rebbê îzzetê natirsî û fedî nakî. Ji muhbet û tirsa kê ye ev ger û herka te? Di tariya şevê de jî tu natemirî. Her tim dengê te tê û tu her tim diçî. Dengê pelên te wek gurên har,
tu hey deherikî dengê te derdor şûgaha kir texêre. Tu çi dixwazî ma ev heqê Xwedê ya ku tu dikî? Feqî ji eşkê re nizane bêkah çi dike. Daye nav avê û hey pirsan jê dike. Av wek ku dengê feqî nabîze karê xwe dike û bersivê nade wî. Coşa feqî bi qefesa singa wî de hilaniye destê wî dibin peyv û di devê wî diherikin. Lazimet e mehbûbek heye, yan dost û metlûbek te heye, yan jî meyl û mestûbek te heye. Tu wisa tazî bê libas bi reqs, bi seyr humîn diherikî tu ji kê re dikî şahbaziyê. Tu qet nahebî, tu bi şubhetê dilê minî bê dest û pî dikşînî muhbetê. Zehmetbarî mehnetkeşî li ten nazikê sohbet xweş bê ruh li erdê dimeşî. Bê dest û pî tu ji kuvetê û bi kuve diçî. Bê dest û pê bê çeng û per ev pêl û mewc ev fitl û ger. Tu beyana derdê xwe nakî, vê meraza beyan bike, bes e vê sirrê sitar bike. Carekê li min eyan bike, da ez jî bizanibim heqîqetê. Yan ji binî ve tu ne tiştekî, yan jî tu yê ji min re bibêjî derdê te çi ye. Tu li pey çi yî, yan tu yê ji min re bibêjî, yan na, ez dev ji te bernadim.